Dema we tev de xweş bê hûn dîsa bi xêr hatin podcasta bi kurdî. Duh bûyereke li Hesekê pêk hat çêbû ku berê li ser koşka dadê li Hesekê arme bi zimanê kurdî û erebî bû lê vê desthilatdariya demkî ya Şamê hat ew arme rakir li şûna wê bi zimanê erebî û îngilîzî de nivîsandin. Ev jî bû cihê nerazîbûnê li cem gelê Kurd birek xort çûn ew arme rakirin û avêtine erdê. Nerazîbûna xwe da nexuyakirin ku yanî ev na ne li gorî lihevkirina 29ê Çile ye û ne li gorî ew fermana 13 ye ku zimanê Kurdî li deverê Kurdî bê li gel ê erebî bi kar bê. Pirs ev e gelo pirsgirêka Kurdî tenê bi nivîsandina li ser arma ye ku bi Kurdî û erebî bê nivîsandin an ku pirsgirêka miletekî ya ne girêdaye bi wê fermana 13 ve yan jî rêkeftina 29ê Çila ku îro bi navê îndîmacê integration tiştekî Kurdî tê de namênê. Îro hinek pey vê piştî vê bûyerê parêzgehê parêzerê Hesekê Nûredîn Ehmed daxuyanîk derxist ku ew pirsgirêk çareser bû wê deverê ku piraniya wa Kurd bin wê bi her du zimana erebî Kurdî bê nivîsandin dezgehê dam û dezgehê dewletê û hin kes jî wê bêne berdan 150 kes li gor axaftina wê ji girtiyên Kurda. Lê axaftina Ehmed Hilalî yê ku niha bûye cîgerê parêzerê Hesekê hinekî dijberî vê gotinê bû got ku li cem me zimanê erebî zimanê fermî ye tenê ev jî girê û hemû dezgehên dewletê dever ev na girêdayîne bi serweriya dewletê ve û tenê wê zimanê erebî bê ye. Îro em ê bi hev re vê mijarê û mijarên pê ve girêdayî bi siyasetmedar û xwedî dîrokeke dûr û dirêj ji kar û xebatê li Rojavayê Kurdistanê birêz Ebdulbaqî Yûsif tu gelekî bi xêr hatî mêvanê podcasta bi Kurdî. Pîrozbahiya we dikim bi vê podcasta ha û hêvî diki hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Ev mijar gelekî giring e di vê qonaxa ha de ku piştî rêkeftina 29ê Çile û pey berî wê jî ew mersûmê 13 derket em dibînin îro hêdî hêdî yanî ew taybetmendiya Kurdî tê de namênê. Eger em vegerin ha vê bûyera ku diho çêbû li Hesekê tu çawa vê bûyerê ha dixwênê yanî? Ev karê gotî bûyî deh û rakirina arma ku bi zimanê erebî û kurdî li ser hatiye nivîsandin, rakirina wê rastî tiştekî ne dirust e û ti cara jî ne girêdayî ya bi serweriya dewleta Sûrî ve, ji ber serwerî ne ew e. Serwerî gereke berî her tiştî ev mukewînatê Sûrî tev bi darî çavên îro Kurd wê haya îhsaiyatê kevin Kurd di cara li Ereb û Mesîhiya bûn di dema damezrandina dewleta Sûrî de di parêzgeha Hisiça de. Yani îro wextê ew vî tiştê hana dibêjin girêdaye bi serweriya Sûrî ve ev ne rast e û eger behsa serweriyê bikin serwerî di edaletê de ye. Dema dewlet bi yanî dadwer bê bi mukewînatê xwe re, bi xelkê xwe re serwerî ne diriya wek gotî avakirina diktatoriyetê re ye. Eger em bên vê jî deyne kêlekê, çênabe behsa serweriyê bike û ême dibêjim ev kesê gotî û behsa serweriyê kirî û ev tişt bi serweriyê ve girêdaye, ême dibê baş ew ez serweriyê de nagihê. Yanî ji xwe re gotinek wilo gotiye. Yanî eger behsa serweriyê dike ka baş e îro wet'ê Sûrî çi ye? Yanî beşek ji xaka Sûrî di bin destê Îsraîl de ye. Sibî heta êvarî Îsraîl li ser serê Şamê û azmanê Sûrî di destê Îsraîl de ye. Û em naxwazin têkevina gelek tiştê kûr de. Lê ev tişt tiştekî kûrtir didê xuyakirin. Ino ew rêkeftina yanî 29ê meha çile de gotî hatî emzekirin ya îsal ya jî ew destûrê ew mersûmê got 13ê heyvê Serok Ehmed Şer'e derxistî ew rêzê li wan nakire. Rêzê va rêkeftina nagirin û rêzê li wê biryarê nagirin. Evna ez dibêjim ji berê ve jî yanî me amaje pê kir. Ino ev kesê hana yanî çendê grûpan e. Ev deselata îro yanî daneheva çend grûpan e, ev grûp tev ne weke hevdu nerînê wan e li gelek mijara. Yek jê mijara mafê mukewînat e. Hin ji van grûpa yanî dibêjin ku me xwe xurt kir, divê em va grûp yanî va mukewînatê dîtir tune bikin. Di baweriya min de ev di vê mijara hate tê. Yanî ev karên ha ew dibin, ev rêkeftinan hayî çê çêbûyî, ew weke bêhnvedanekê ji xwe re dibînin. Nûsiba çilo pirsgirêka Kurd tune bikin, vegerênin weke dema berê, hê dema deselata Partiya Be'es. Lê ez bêjim ew xwe gelekî şaş dikin, yanî dinyayê naxwazin xwişkayî bibîn weke heyî, yanî Sûriya weke Sûriya naxwazin bibînin. Ew Sûriyakê di serê xwe de çêdikin, dixwazin ew Sûriya di serê xwe de çêkirin, yanî yek netewa, yek dîn, ne tenê yek dîn jî yek taîfe. Ev xwe berê Sûrî wilo didine rêke gelekî xirab. Te kerem kir te behsa rêkeftina 29ê çile kir te got pabendiyê pê nakin. Eger em vegerine rêkeftinê jî û mersûmê yanî fermana 13 ya ku serokê demkî derxist ew di wir de jî yanî gotina Ehmed Hilalî dikarê bêje hinekî rast tê li gor wê wê biryarê ji ber ku dibêjin dibêje zimanê kurdî zimanekî niştimanî ye ne fermî ye ev yek ya di du warê keftin ti taybetmendiya kurdî neparast li gor yanî kurd weke civak dîtin weke çand weke mêvan ji bo wilo jî ev mafê sivîl weke niha dana regeznama yan jî cejna Newrozê yan ev mesela dî jî ev ne hemû ez bêjim yanî ev desthilatdar tiştê pabendiyê bi wê dike lê pirsgirêk ev e gelo ku aliyê ku pê bi vê desthilatdara demkî re ev rêkeftin çêkiriye çima dengê wa bi zelalî nayên hat dinerîn hene gava got axaftina vê aliyê Hesedê dibênê ew li gor xwe dibêjin dibê em ev îndîmac bi şêweyek şêweyekî em taybetmendiya xwe diparêzin lê di warê praktîkê de bi rastî de ev desthilatdar tiştekî kurdî nahêlê tê de yanî li hemû devera niha te bala xwe bidiyê de her de dezgehekî dewletê ya rêveberiya wê ji desthilatdara demkî ya cîger e. Wilo xalên sînorî jî yanî tu çawa vê vê tiştê hat xwênê birêz Evbaqî? Em bên li ser rixê deselatê rawestin. Yanî çi rêkeftin û ti rêkeftin wilo bi wî rengê diqet nabe. Wextê rêkeftin çêdibe her yekî bi rengekî we gotî şîrove dike. Wextê dibêjin inu Kurd miletekî beşekî esîl e ji miletê Sûrî zen ev mafê wî hene. Ev mafê hane nabê inu wela hema zimanê Kurdî weke mersûm derxistiye dibêjê zimanê Kurdî wek gotî zimanekî neştemanî ye. Ev gotina wilo leyzandin bi hinek mustalahat ev yanî ti cara cih nagirê bi rewşeke weke rewşa gelê Kurd di Sûriya de got melayîna ye devera Kurdistana Sûrî beşek îro ketiye xerîta Sûrî de avakirina dewleta Sûrî de. Fe bi vî rengê hane nikarin wek gotî şîrove bikin. Ya dî yanî ew bi xwe Ehmed Şera bi devê xwe dibêjê dibê ême ez bi heqê miletê Kurd re me û wextê min ev mersûm derxist ne hemberî tiştekî yanî min ji cem xwe daye. Keennehu Kurda de'w nekiriye, Kurda rojekê kar nekiriye û wekeennehu kesê pê re jî guftûgo dikirin û mebesta me qeseda û rêveberiya xoserî wextê rêkeftin emze kirin bi hev re keennehu wana doz nekiriye. Lê rêkeftina dehê Adara 2025 xuya ye inu meseleke Kurdî di Sûrî de ye. Ev mesela Kurdî çawa tê we gotî pesindkirin ev meselekî dîtir e. Nuqtek dî jî em dizanin çend yanî dest ketine vê meselê de û ev deselata Sûrî nikarê xwe ji bandora dewleta Tirkî we gotî azad bike. Di bin bandora dewleta Tirkî de ye û deselat wek min ewil jî got yanî çend grûp in. Grûpin hene bi yanî bi tewcîhatê dewleta Tirkî û ecihîzê dewleta Tirkî karê xwe dike. Ev evê kir aslan pirsgirêka Sûrî giran bikir û evna naxwazê çareserî û istiqrar di Sûrî de çê bibe. Evin ê ku va maniyê hat didin. Lê dimênê bi rastî divê Qesed jî û rêveberiya Xoser helwêsta xwe zelal bike ji miletê xwe re. Yanî ev tiştekî gelekî giring e. Yanî milet zanibê çi di navbera we de çêbûye. Eger di bin fişara dewleta Tirkî û qirkirina miletê Kurd de tiştin jî çêbûbin, divê bidê xuyakirin ji miletê xwe re. Milet zanibê yanî çi heye li dora wê. Ma evê hene di bin navê nû rêkeftin, ev rêkeftina hene eger ya dehê adarî bê, eger ya ya meha çile bê, ya mersûmê sêzdeha bê, ev ne mana wê û tiştekî weke armê nehêlin bi zimanê Kurdî bê. Baş e, çima bi zimanê Îngilîzî kêlek hewê nivîsandine? Kesek heye, aniha kesek di devera Hesekê de Îngilîz li cem me hene, eşîrek, di eşîre zimanê we di malê de bi zimanê Îngilîzî ye. Milletê deverê bi Kurdî ye. Çawa vê nadine ber çavê xwe bi zimanê Îngilîzî anîne danîne. Vêca ne ev weke gotî neynik e ve rêkeftinê hane şîrove dike. Yanî eger rêkeftina gotibane jî. Û rêkeftin eger çêbûbana berî şeşê yana yanî çilê meha çileyî çûyî dema hê destpêkê de wextê Qesed xurt bû û Emerîka pişta xwe nedabû Qesed, wî çaxî wê ev tişt timam qebûl kiribana. Zêda vana jî wê qebûl kir û qebûl kiribû. Na dehê adarê wilo bû rast e. Erê ji xwe di vir de ez dixwazim tiştekî dî bên we ziman pirs bikim. Ev tişta ku çêbû yanî weke niha bi îngilîzî danîn qebûl kirin yanî ev di dê xuya kirin ku ev nijadperestiya dijî Kurda hişkere hate diyarkirin. Ew fikrê şofînî ku Kurda ê Be'sî Îslamewî muteterif hate diyarkirin hişkere û weke te kerem kir serweriya Sûrî hemû niha Sûrî di weke te kerem kir Îsraîl beşek jê biriye, Tirkî beşek jê biriye ya herî diyar di vê pêvajoya ha da ku wilo tê xwendin gelek alî jî dibêjin Tirkî gelekî razî ye ji vê rêkeftina ha û tu dibînê bêdeng e û ew daxwazên Serokê PKK berê Birêz Abdullah Ocalan weke ku dixwest nexşerê li Tirkî bê Hate diyarkirin ku li Rojavayê Kurdistanê HSD bi kar yanî qebûl kir berî niha me ku belkî weke ku dixwazin li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê pêk neyê bes va li gor rêkeftina 29ê çile wilo bû û ew ew nimûneya Tirkî Zimanê kurdî weke ne zimanekî fermî bê, niştimanî bê, hinek televîzyon weke TRT kurdî li cem va jî hebê, şaredariya bidine kurda weke tirkî yanî tu nabînê no tu nabînê ku ev ev lihevkirina ha li her du rexa weke heva. Tu çawa vê nadibînê? Projekta levhatinê li Tirkiye mebesta te? Çê dibe ew pê û bandora wê li Sûrî ku Tirkî dixwest yanî ew nimûne ew nimûzec li Rojavayê Kurdistanê bibe û Kurd bêhêz bimînin weke niha te jî kerem kir Hesedê jî nema. Di behweriya min de tiştekî dî jî heye. Tirk eger ev projektê hay îro dibêjê biratî, biratiya Kurd û Tirk, ev girêdaye bi vê bahoza îro li Rojhilatê Navîn dide. Ew dixwaze hekariya vê bahoza ha kêm bike li ser xwe. Û eger ev bahoz rabe di bahweriya min de Tirk ber bi va tiştê ha jî wilo nayên. Yanî meyzêne îro beriya çend rojekî yana Amed çima ew serkeftin anî û bi Kurdî hin tişt hatine gotin, kesên hatine girtin. Yani dewleta Tirkî ne rasta yani va tiştê dibêjê. Yani îro siyasetekê dimeşênê û ew naxwazê di Sûriya de jî tiştek pêş kevê. Û ez dibêjim wê di Sûriya de wê gavê baştir çûbana lê dewleta Tirk nedihişt û ev rêkeftina dawî ku li Parîsê çêbû di navbera Îsraîl û Sûriya de ev Tirka weke yê kesê bêjê destê xwe xiste supra Sûriya de û rêkeftin ser hesabê Sûriya kir û Tirka jî tiştek qizinc kir nû Amerîka pişta xwe bidê Qesed û pişta xwe bidê pirsgirêka Kurd di Sûriya de. Lê ev dibêjim yanî nabê jî em her tiştê xwe bêxine sukura xelkê de. Yanî divê em jî zanibin ka me çi kiriye. Çima em gehane vêna. Xwe dixwazim di vir de pirseke kûrtir ji vê ji te bikim ji vê derbarê de. Gunehkariya Kurda divê tu dît gelekî hesan e mirov. Bavê jî ser xeynî xwe ev dîroka Kurda de ye. Ev na jî nîşanên feşelê ye yanî derçûnê ye. Heta kîja derecê bawerî bi Ehmed Şera jî tê wî bi xwe jî hevpeyvînên xwe de got ku ev weke te kerem kir ku ev mersûm min bi xwe da Kurda yanî Kurda di civatê xwe de ti carî doza federalî doza tiştê ku dixwestin nekirina û va hinek gelek rayedarên Kurdî ji her du aliya va tişta nabêjin heta ew hevdîtina ku çêbû ji bo cejna Newrozê gava wefdekî Wextekî têkel weke tirşikek ji Kurda bir bire civatê li wir de jî Kurda tenê kêfa xwe tanî ku em hatina koşka gel me suretê xwe girt. Kesekî ji wana behsa tiştekî nekir tenê spasî û weke şabeşa dan. Bi rastî jî cihê mixabinî ye. Di vir de tu nabînî ku gunehkariyeke mezin li cem me heye Ku ev daxwaza kurdî ya civata kurdî û ya ku bêhtirê partiya li ser rûpelê pêşî ji belavokê wa bû, ev tişt îro li ber guhê vê desthilatê nayê yanî ev na jî ne tu çawa dibînî? Di wê pirsekê de miletê li xwe mikur neyê û li kêmaniyê xwe mikur neyê bi pêş nakeve. Berî her tiştî divê mirov li kêmaniyê xwe çi kêşa çêbibe divê mirov berî her tiştî meyzênê ka min çi gunehkarî kiriye heta ev tiştê ha bi serê min hat. Hecî dewletên li berjewendiyê xwe digerihin. Nabê em her tiştî bêjin wela filan kes xiyanet bi me re kir. Em wilo derewa li miletê xwe dikin. Em wilo derewa li rewşenbîrê xwe dikin. Taban ê rewşenbîr gereka ev derew di ser re nemeşin. Lê wek min got divê mirov li xwe mikur were. Ev ne ya îro ye, ev ya hê ser 10 sala re ye. Dema Encûmenê Neştemanî Kurd û Encûmenê Rojavayî Kurdistan Nikarîbûn yanî destê xwe bidina hevdû bi şiklekî pak û her û her şerê hevdû dikirin. Ev şer her berdewam bû. Ev girêdayî bû inu ême li Rojavayê Kurdistan yanî mexabin Em her û her me xwe xistiye weke benkê pey hebanê. Ya em ê li pey Başûrê Kurdistan bin ya em ê li pey Bakurê Kurdistan bin û ev ê kir em bibine du beş. Em bibin du beş. Ne ev tê xuyakirin û divê wela em şerê Bakur û Başûr bikin, ev şaş e. Birayê me ne û berî her tiştî ew in ê li pişt me bisekinin. Lê divê tu bi wa bişêwirê lê biryar a te bê. Ji ber ew jî berjewendiyê wa hene, her yekî di parçakî dewletekê de ye, rewşa wa ne weke ya me ye, rewşa herdû rexa ne weke hevdû ye. Lê ha ev gotine ez dibêjim, ez zanim siba hinekê ê wê bi rengekî dîtir şîrove kin, wê bê wela hêrîşî vîna ê dîtir kin. Ev rastiyeke tiştaxelê xwe ev rastiyeke û civata Kurdî hemû jî vê dibêje yanî aliyê partîtî bide alîkî yanî yanî bibûra yanî 26 Nîsanê konferansê 26 Nîsanê di bin sîwana aliyê Kurdistanî de jî çêbû bes çima îro em ketine vê rewşa ha de kerem kem belkî min te qut kirî. Yanî bigihên me dawî. Ew rêkeftin yanî demek hat 2014 û 2015 dema rastûrê Amerîka têklayî bi Qesed re kirin yanî ne berê Qesed bû yanî hêzê YPG û YPJ bûn. Gereke wî çaxî Encûmenê Neştemanî Kurd ew rewş qebûl kiribane. Xwe. Dîtibane ka çawa rêkeftineke siyasî bike, bibe hêzeke siyasî di hundirê welat de. Ev hêza hay çekdar bimêne wek gotî ji bo bergîriya deverê. Lê mexabin wextê biryar ne serbixwe bê û ez karim bêjim destê Tirkiye di her du rexa de jî dirêj bû. Yek jê Encûmenê Neştemanî şerê vê hêza ha kir PYD û sibî heta êvarî digot ev PKK ne û ev me dikujin û rê xweş dikirin ji siyaseta Tirkî re wela heqê Tirkiyeyê sînorê xwe biparêzê. Ev ji rexkî ve, ji rexkî dîtir ve jî hinek ji serkirdê PYD sibî heta êvarî yanî gotinê ne di rê de digotin û hêrîş dikirin, dereca hineka digot ê kêfa wî neyê wî hat derî mezin e karê derkevê. Baş e mirov bi miletê xwe ye. Tu wextê tu dibêjê miletê xwe derkeve tu çilo karê yanî ê ê nakûkê nakûkiya wî bi te re heyî tu bêjê derkeve ka tê çilo miletkê yek evê rewşa kurd kir aloz bibe û evê rê xweş kir îro Amerîka jî pişta xwe bidê Kurda wextê Kurd neyekin û evê evê bêjin tiştê min got belkî zû ve ye lê tu were heta rêkeftina ga tenha anî ser ziman rêkeftina 26ê Nîsana sala çûyî ew rêkeftê her du rex gihane hev. Mexabin yanî hêzê me Kurdistanî jî yanî resm yanî haletê xwe tên li cem me kopî dikin. Yanî rêkeftin çêbû di navbera PYD û hevalbendê wê û di navbera meclis û li xwe dabeş kirin. û îro jî Aha. Yanî ew weke te got muhasasa îro li Başûrî Kurdistan diguhêzine cem me. Ev nahêlê em bigihine hevdû. Ev nahêlê em bigihine hevdû. Hêzê dîtir ê ku xwe dibînê ew ne ênû şerta ênû partiyekî siyasî bê. Îro miletê Kurd tev ne di nav va partiyê siyasî de ye. Rast e piştgirtiya tevgera xwe dike lê kesin dixwazin ênû biryara Kurdê Sûrî li cem wa bê. Evêne kir Yanî ew biryarê ji konferans jî derkevê, yanî kesekî ti kar di ber de nekir. Ne pirsa min e yanî Kurda li hev kir û saleke sax cihê xwe de man yanî ev na ev tê çi wateyê yanî? Yanî PYD ê wek gotî hêzê sereke bû û teban îro Mezlûm Ebdê Wek dibêjê mesûliyeta vê radikir û serokê qese dibû, berpirsiyarê qese dibû, ne wa ew gavê wilo avêtin ya di do heçî encûmenê neştemanî Kurd ji xwe li mala xwe rûnişt li bendê ye ke ino heta xelk bakiyê de. Siyaskar karê mileta ne wilo ye, divê Tevgera siyasî sibî heta êvarî bibezê. Baş e, Encûmenê Neştemanî Kurd carê digot ê me me gelek qizinc kiriye hebûna me di rêkberiya Sûrî de û di îtîlafê de bi ser got îtîlafê gelek care û rêkberiya Sûrî gelek care ew îhane kirin. Yanî heta ev gotina boyaxçiya ji wir hat ji me re. Û Encûmenê Kurdî rokê nikarî rokê serê xwe nehilda û negote rêkberiya Sûrî ez vê qebûl nakim û gereke hingî berra Es'ed Zu'bî dabana. Ya jî ez ê xwe minî xwe kişandibana ji wê rêkberiyê. Baş e, wextê hûn dibêjin me dewleta em istiqbal kirin. Çima hûn ev licne têklayîya ê têklayiyê derve ê we digo em doplomasî ne û elaqatê me doplomasî çima hûn negihane va dewleta we nego we fişar çê nekir ser deselata Ehmed Şer'e go we bixwazê yanî vê ev kesê ji vî kongirî hatine hilbijartin wa bixwazê cem xwe û guftûgo bi ware bike. Mişkila me Kurda em hevdû yanî qebûl nakin. Ev e her dûrex nakûkin. Ji ber wê jî em hesanî têne şikandin. Ya dî ne yanî em xweşik nameyzênin û dinya û dever di ber guhertina de ye. Tiştê îro heyî belkî sibe nebe. Wextê em nelev bin û em nakokiyê sibî heta êvarî şerê hev bikin, em ê nikaribin li pêşeroja xwe jî meyzênin, em bibînin bi rêk bi duristayî. Belê. Ji xwe pirsa min ê dawî ez di vê derbarê de bi nerîna te yanî qonaxeke halo guhertinê li Rojhilata Navîn çê dibe, şerê li Îranê ev hemû jî bi hev ve girêdayî ye. Gelo li ber vê qelsbûna weke dibê razana vê bizava vê tevgera hizbî Kurdî hemû aliyan dikarin bêjin û tevlû ku lihevkirina 26 Nîsanê jî çêbû sala bihorî nerîna te çareserî çi ye yan divê çi bê kirin yanî çê nabê em jî weke civak weke Kurdên Rojava ew jî li benda ku ev alî bilebtin yanî ez bawer dikim îro her kes berpirsyar e ku divê tiştek bê kirin. Tu çawa dibînî weke pirsa dawî em çareserî yanî çareserîke ku em di vê derfeta ha destevala ji vê derfeta hay zêrîn dernekevin yanî. Pirsa Sûrî ne kotayiya wê ye û rewşa Sûrî li vê dê halo nasekinê. Dever li pêşiya guhertinê mezin e û Kurd wek dibê unsurkî serekayî ye yanî ji unsurê serekayî ye di vê devera ha de ê gotî va guhertin e. Û nabê em wilo destê xwe di ber xwe re berdin, em bêjin wela zora me çû, wela dostê me li me xwedî derneketin, dîsa ez dibêjim divê em li xwe vegerin, şaşîtiya me çi bû. Ji ber wê qonax hêl pêşiya me heye, lê ez dixwazim tiştekî dî jî ez bêjim. Yanî berî her tiştî divê yanî Kurd li hevdû vegerin. Û mexabin ez ê tiştekî tehl bêjim, tiştê girêdayî bi Encûmenê Neştemanî Kurd ve. Ê em bêhtir dibê hereka Kurdî û rast a, yanî ew me yanî xwediyê tarîxa yekem hizb di Kurdistanê de Kurdistana Sûrî wextê hate damezrandin, yanî ev temam jê ne û ez bi xwe jî yek jê bûm. Mixabin ev tevger nikarê xwe nû kê. Nikarê xwe nû kê û weke termekî ya ê jê îstîfade dikê her go cihek çêbû wê rajiyê pişta wî girê ênê li ser kursî deynê. Mixabin. Yanî şeria kurdî divê vî tiştî xweşik bidê ber çavê xwe. Eger vî tiştî nedê ber çavê xwe û hevalê van ehzaba divê li xwe vegerin yanî nûkirinkê bikin. Ev qiyadet nikarin tiştekî bikin. Ê min di derîna min de ev yek. Ya di do heta hevalê PYD. Yanî divê lê vegereke mezin çêkin. Yanî derfeteke mezin ji we re hebû rêkeftinekê bi vê deselata demkî bikin di destpêka wê de. Yanî wextê ev hatin ne bi hêza xwe hatin û ne Tirkiye Tirkiye pişta we girt û Beşar Esed rakirin. Na, ev Di rêkeftineke hêzê navdewletî Amerîka û ê îqlîmî rast e Tirkiye yek ji wa ye bes Îsraîl jî yekî sereke ye tê de. Ji ber wê gereke hêza Qesed û PYD ev yanî pevoke ha ev muadele hane tê gihiştibane. Inu ev Deselata hatî ecindatin li pêşiyê ne, divê ji ve hêzê here pêk bênê ji pirsa Kurd meztir e di dema wê de. Ji ber wê divîbû lezê bikê bigihê rêkeftinê. Qaxet destê wê de hebû. Yanî mewdûê wextê dibê umet dîmuqratî ye, divê ti deselat destê te de hebê, ti kar bikê tê de û quweti şuûb divê deselat destê te de hebê. Lê deselat destê te de nebê ti nikarê va mebadi'a, ez ne dijî va mebadi'a me we dibê belkî kes ne dijî va mebadi'a ye. Miletê deverê bi hev re sedê sala dijin. Nikarê şer çêkê, divê miro tefahumê çêkê. Lê wî çaxî qaxet dest de hebûn, ne Dêra Zorê ne Reqa. Ev me dît di dema dawî de çi kirin. Yanî hingî Qesed PYD Rêveberiya Xweser karîbû hesanî bigihê rêkeftinne bi gelekî ji vê çêtir û zûtir û wê hingî bêhtir bi di bin paristina hêzê navdewletî bane berî her tiştî Amerîka û Ferensa. Lê nakokiyê me û ême ne xwediyê biryara xwe bûn. Em Kurdistana Sûrî de ev hêz ne xwediyê biryara xwe bûn ji ber wê ne me karîbû heta 26ê Nîsanê wextê konferans çêbû me nikarîbû em rêzê li wa biryara bigirin û ne me kar jî di ber de kir her du rexa. Baş e spas dikim ji bo te û beşdarbûna te. Ez hêvî dikim ku ev name te xweşik bigihê û ew xalên giring ên û bi rastî jî Kurd bi hacetî lêvegereke lêvegerê muraceakê ji xwe çêkin ev partî hemû jî û meyzên ka 40 pêşiya wa ye yanî nû weke divê Sûrî dest pê dikê ev qonaxa veguhêz dîsa derfet li pêşiya Kurda heye divê bifikirin çawa xwe ji vê qonaxê û mafê Kurdî biparêzin. Spas gelekî ji bo beşdarbûna te û spas pir jî ji bo kesê ku li me em şopandin û saeta te xweş. Careke dîtir jî hêviya serkeftinê dikim. Bi hev re gengeşe bikin. Saeta we tev de xweş û bi xatirê we.